Üniteya bîstan Wêne Wê rojê li asîmanan ewrên reş û tarî li hev diciviyan û tev gurmîn û şiqîna birq û birûskan bû. Mîna ku asîman qulu bûbe, baranê gelekî xweş kiribû. Keçika biçûk dîsa wekî her sibehê bi dengê dayîka xwe şiyar bûbû, taşteya xwe kiribû û mîna her rojê dabû rê û dimeşiya da ku biçe xwendingeha xwe. Li derve bi şîşên birûskê re gurmegurm û şirqeşirq bi ewr û asîmanan ketibû. Dayîka keçika biçûk jî ji xuraxura ewr û asîmanan tirs û xof girt, şik û guman ketin dilê wê. Xwe bi xwe got, di vê hewayê de gelo dibek û berxika min bitirse. Bi gotinên xwe re xwe avêt wesayîta xwe û da pey rêça keçika biçûk. Piştî ku çendekî çû, çav bi keçikê ket ku wekî her roj çenteyê wê li piştê di rêya xwe de dimeşiya û diçû. Paşê dayîkê dît ku dema birq vedide, keçika wê bi şirqînan re serê xwe bilind dike, li asîmanan dinêre, dibişire û berken dibe. Dayîk serê pêşîn tê negihîşt ka gelo keçika wê ji bo çi vê yekê dike. Ya rastî piçekê şaş bû, lê belê ji dil jî dixwest ku hîn bibe ka gelo çira wisa dike. Dawiya dawîn ji seyareyê peya bû, nêzî keçika xwe bû û wiha jê pirsyar kir. Delala min, tu qet natirsî ku di vê hewayê nexweş de bi tena serê xwe dimeşî? Ka hevalên te li ku mane? Bi ser da jî her gava ku şîrqîn bi ewran dikeve, tu li asîmanan dinêrî û dikenî. Te xêr e cana min. Keçika biçûk û narîn bi bişirîneke şîrînok wiha bersiv dayê. Li jor dinêrim û dibişirim, lewra xweda wêneyê min digire û dikişîne dayê can.